Piştî lihevkirina Soçî di navbera Tirkî û Rûsya de lidarxistina dewriyên hevbeş di navbera her du aliyan de li herêma Kobanê berdewam dikin. Lê welatiyên Kobanê ji wê yekê ne razî ne û her dewriyeke nû dest pê dike rastî xwepêşandan û rêgirtinê ji aliyê welatiyên deverê ve tê. Welatî diyar dikin ku hebûna Rûsya û Tirkiyê bi hevdû re ne cihê rihetê ye û ew bi berdewamî di metirsiyê de dijîn, ji ber ku li gorî welatiyan her du alî ne cihê bawerê ne û tenê ji bo bercewendiyên xwe dûrî mirovahiyê kar dikin. Em werin vegerine ser ê Rûsyan û Tirkan. Bawerê min xwe pê tune ne yanî. Ku rast e ku kê vî miletî biparêze, di dewrê Rûsyan û ê Tirkan de dîsa teyareke min seyr hat li maleke me Helincê xist. Te dît sê jin, dayikê me, xwişkê me şehîd ketin, hinek birîndar bûn. Yanî bawerê me pê nê nêrî li vir dixê dewrî ku derket ew ku dewletekê ku va cografya va awa kire paristinê xwe lazim e bi ehlaq rabe bi demîr rabe vî vê xetê ew vê cografî ew vî bajarî ew vê dewletê biparêzê rastinî biparêzê. Niha yanî bi taybetî zonin yanî gelê me ji tiştê tirkan hez nake yanî ketine Efrînê ketine serê konê. Yani Tirk bi xwe ne cîrehetî ne. Û ez ên kesekî neyrozî ye. Yanî ku tiştekî siyasî ye yanî xesp e anî wê yanî. Goya ez êm yanî bawerî gel bi Tirkan nebîye. Nemaye yanî. Û tirsek tim heye. Tim Tirk tirsek ji Tirkan heye. Û yê duyemîn jî Rûsan jî ye. Rûs jî yanî Efrîn firotin. Boyo yanî cî alem gîzan yanî. Yanî ne bes bi dewrê Tirk ê konê bêjî ê dewriyatê ku em muqarne bikin Amerîkanan ne ne wek ê Tirkan Rûsan yanî. Amerîkan çikî rehetî hê bes ê Rûsan û Tirkan evê bawerî min de ne cî rehetî hê. Şopîner û siyasetmedarên Kurd ji aliyê xwe ve ew jî metirsiyên xwe diyar dikin. Û didin zanîn ku ta niha ti proje ji bo deverê nehatiye xuyakirin û dever di çarnivîseke ne diyar de dijî. Diktor Bextiyar El Husên li ser vê yekê ji Dengê Amerîka re dibêje ku gerên hevbeş gefxwarineke ji bo Kurdan û nameyeke ji Rûsya ji bo Rêveberiya Xweser ta ku zextê lê bike û bercewendiyên xwe pêk bîne. Nêrîna min de vo dewriyatê ku vî şeklê ku derdikevin şeklekî yanî muxzî ye, şeklekî ney werqisî û zelal e jî yanî û ney yanî mefhûm jî heta dereca dawî yanî. Ez dibêm weke pelgeke dextê li ser kurdan e, rûs bi kar tînine û bi serpireştiya Emêrka jî, destê Emêrka jî tê de heye di vê meselê de yanî. Ino barqak dext be hem li ser tirkan hem li ser kurdan. Û Sûrî jî wek ku em zanin yanî li pêş mifaceat ne mezin e. Sûrî va deh salê ku tê de çêbî yanî Kesekî teweqe nekir ku ku wê bi vê astê gihê û li vê rikê bisekine. Yanî hîn di her wê de yanî mumkîn e mumkîn e ku guhertine çêbibin, guhertine radîkalî tew mirê ne miteweqe be yanî. Ez dibêm dewriyat weke pelgeke daxte yanî ji bo ku pê her terefan û hem Tirkê pê razî dikin bi awakî basît hem Kurda jî pê ditirsînin yanî û çarenûsê pêşerojê ne diyar e dixwede yanî nikarim Tesrîh bidim ji ber ku dîsa jî ez dubare dikim ku Sûrî ew klasîkiya ku ku di ehdasan û di bûyeran de Sûriyê guhart yanî û her wiha bakurê bakur rojhilatê Sûriyê jî yanî te dî mentiqa ku aram bû piştî şerê Kobanê û ew û di şev û rokê de em sibê re bûn serê Kaniyê tune bû Girê Spî tune bû. Xwe gişkî guhertinê radîkalî bûn. Maalesef bi destê Rûsya bû, bi destê Amerîka bû û têda bû. Nemaze bo mentîqake herî aram bû û hemû pêkhatiyên vî welatî di vê rikê de dijiyan û mentîqa tewre baş û tewre aram bû di Sûriyê gî de yanî. Herêma Kobanî ku bû sembola berxwedanê li dijî DAIŞ'ê, Tirkiyê di her boneyê de gefan lê dixwe. Û piştî vekişîna hêzên Emrîkî ji Girê Spî û Serê Kanî, êdî xelkê deverê bawerê bi hêzên netewî nake. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.